موزیک ji bo Ralph Gavlik ne tenê karekî rojane ye ji bo jiyanê, an pêwîstiyekê giyanî ye ji bo katên aram û demborînê. Bilê ew vekolîneke li buhêrkeke nenas û dayîkeke qet nedîtî. Bîranîn xeyalî perçeyeka mûzîkê ye. Ralph di van demên dawî de nivîsand ji bo dayîka xwe ye zikmakî Naciya. So when I myself decided now to write a work, dema min biryar dayî tiştekê ji dayîka xwe ra Naciya binivîsim, min nas kir ku biriya strên kortê bit, ku ji dû kemanca yek vîyola û yekî çilo pêk dit. Dema tu ji bo çar amêran dinivîsî, divê tu diyar û aşkira bî çi rênîne ji bo veşartinê. Ew grupeka amêran e ku tu bû çûn û hestên xwe yên germ û herwesa bîrûkeyên xwe yên avaker derdikî. Bîrûke ji berî 25 sala bû û niha di temenê 47 da min dît êdî deme tiştekê ji dayîka xwe ra binivîsim. û li cihê ji dayîkbûna xwe li Almanya, Ralph berî çend rojan konsertek li dar xist û têda bîranînên xeyalî pêşkêş kir. Sedema nedîtina dayîka wî Naciye li gor Ralph ew ku malbata wî ya niha soz dabû qet hewl nedin wê bibînin. Ji ber ku wê jiyana xwe xiste bû metirsiyê û ji kesî ra negotibû. Loma Ralph agahiyan kêm dizane li dor wê. we know that she's Kurdish. We know her name, Naciye. Em dizanîn ew Kurd e, em dizanîn navê wê Naciya ye û her wisa em dizanîn ku ew li Almanya dijiya. Ez çûme nexweşxana ku ez lê jê dayîk bûm. Piştî zarokên Ralph û xanima wî paşa çêbûn, bîrokeya hewildana dîtina dayîka wî Naciye di serê wan de geriya li gor hevjîna Ralph paşa Gavlik. Ralph, when I met him, he never had any doubts who his mother is. Dema min û Ralph hev dît, wî qet kêşa nebûn li dorgelokîna dê û bavê wî. Lê dema em bûn jin û mêr û piştra dê û bav, em li xwe vegeriyan gelo dayîka wî ya zikmakî kî ye, çawa ye û niha li ku ye. Li gel soza malbata wî ya niha, Ralph dibêje wî hewl da û hîn jî hewl dide wê bibîne. This is curiosity. Ev mereqa dîtina kesekê ku jiyan daye min, ne mereqeka biçûk e. Jîrokne ew ez dixwazim wê bibînim û spasiya wê bikim li dor jiyana daye min. Ne, ez dixwazim wê bibînim û bêjim Naciya ev e jiyana te daye min. Ralph di sala 2014 de serdana Stenbol kir û li dayîka xwe geriya, lê ew di hewildanên xwe de bi ser neket. Ji ber çîroka wî ya taybeta zaroktiyê, Ralph Gavlik du cûreyên bîranînan hene. Bîranînên dirist li gel kes û nas û malbat û dayîka ku ew xwe dîkirî û bîranînên xeyalî li gel dayîka ku ew anî jiyanê. Niha piştî 47 salan pirsyara herî dijwara ku Ralph nikare bersiva wê bide, ew e gelo dayîka wî jiyana xwe ji dest daye, an jî hîn zindî ye û li cihekî çavlerê ye ku rojekê wî bibîne. Kî dizane? Sibe roj rengê vê pirsyarê zelal bike. Ji bajarê Boston yê wilayeta Massachusetts, Salih Demîcer, dengê Amerîka.